Computer. Kompîter, kompîter, kompîtur an jî xêvjimêr amûr beşekî elektronîk e ku gelek xebatên arîtmetîk û mantiqî li gor bernameyeke berê lê hatiye barkirin dike û diqedîne. Kompîter bi îngilîzî, ordinateur bi fransî, bilgisayar bi tirkî, rayane bi farisî ye. Yek ji navên wê yên kurdî jî xêvjimêr e. Amûra xebatê ya ku mirov pê hejmarê dike nemaza makîneyeke elektronîkî ku bernamekirî be û bikare karên matematîkî an mentiqî yên pir lezgîn pêk bîne an agahiyan berhev bike, tomar bike, berhev bide an bi awayekî din ê dilxwestî û li gorî bernameyeke berê hatiye nivîsîn amade bike. Kompîter bi rastî pirşiyan in. Ew makîneyên cîhanî yên destwerdana zanyaran in. Li gorî birdoza Church-Turing, Church-Turing Theory, her kompîter xwedî şiyaneke kêmaniya derazînkî, minimum threshold capability, di koka xwe de dikare her karekî ku kompîtereke din dike bike. Lewma kompîterên xwedî şiyanên curane ji arîkareke kesokî ya dîjîtal heta superkompîteran dikarin heman karî bikin. Heke dem û bîr nehên li ber çavgirtin, lewma heman cureyên kompîteran reng e ji bo gelek karên ji hev cuda yên mîna duristkirina lîsteya mûçeyê karmendan heta ajotina gemiya gemiyên esmanî yên bê mirov bên bikaranîn. Lê ji ber pêşveçûnên teknolojîk yên mezin yên vê dawiyê kompîterên elektronîkî yên nû gelek ji yên kevn bikêrtir in. Mûrs. Diyarokek ku hindek di qanûna Morî ango Moore's Law de Moore's Law tê mesifandin. Bi gelemperî xebatên kompîterê dikarin bibin du beş, yek pergala xebatê, du înternet. Ji bo xebitandina kompîterê çend pergalên xebatê hene. Mirov pêşî wan pergalan di kompîtera xwe de saz dike. Pergalên xebatê DOS, GNU Linux, MacOS, Microsoft Windows, Unix. Nivîsbarî ji zimanê bernameyên kompîterê re tê gotin. Ev zimanekî gelekî cude ye û teknîk e. Bernameyên ku bi vî zimanî hatibin nivîsandin wekî nivîsbarî tên binavkirin. Nivîsbariya Kurdî, Nivîsbariya Azad, Microsoft Reader, PHP Nuke, SQL, E-Pirtûk. Şexs, şexs û şîrket, Bill Gates, Microsoft, Linus Torvalds. Kampanya Windowsa Kurdî, Linuxa Kurdî. Çend gotinên zimanê xêvjimara How to Kernel, OS, Partition, GPL, ISO. Înternet, nivîsbarî, software, nivîsbarî, vîrus, xêvjimar. Nivîsbarî, dîroka xêvjimarê, xêvjimêrê. 1868 patenta dizayna QWERTY hate standin. 1922 carê yekem tûpê dirêjên katota germ CRT hate hilberîn. 1939 Atanasoff Berry ABC îcad kir. 1946 ENIAC yanî yekem xêvjimêr xêvjimêr elektronîka dikare were bernamekirin hate çêkirin. Carê yekem lîstika vîdeo hate afirandin 1947. 1955 carê yekem diska sabît hate çêkirin IBM. 1959 carê yekem dewriya entegre an jî bi navê navdar mîkroçîp hate çêkirin. 1963 ji dayikbûna kêzikê dû re navê wê bû mişk. 1969 bi yekemîn girêdana ARPANET'e destpêke înternetê çêbû. 1982 diskên kompakt CD wekî pêşengê şoreşa dîjîtal derketin piyasayê. 1978 hemû xebatkarên PC yên modern mîmariya Intel. 86 bingeh digirin. 1993 PC bûn platformeke lîstikan. Li yongeya Intel 86ê 64 bît danêrê xetên pirxebatê û dû re jî teknolojiya MMAX hatin lêzêdekirin. MMX'ê tiştekî zêde bi xwe re neanî. Lê bi me da zanîn ku hemû xebatkar ne yek in. Ji megahertzê wêdetir dikare hinek cudahiyên wan ên din jî hebin. 1998 Amedê bersiva Pentiumê da. Xebatkarê wê teknolojiya sisê de now dihewand. Gelek caran bi qasî Pentium duyemîn performans dida û gelekî erzan bû. 2004 Hîn jî pergalên xebatê û sepan li gor 64 bîtan pêş ve neçûne. Lê Amede Athlon 64 ji aliyê lîstikvanan hate hate hezkirin. Gelekî spas ji bo ku ez guhdarî kirim.